Em teqrîben ji serê salê ve em dest bi hingarê xwe dikin weke tu bê em enfaqa çênin. Hingarê mezin em çênin. Axa xwe û zibil û semadê wana li nav hevdû dixin, em kîsê xwe didagirin. Em bizirê xwe dixine wa kîsa de. Û heta teqrîben mehekê 40 rojî dimênin. Piştî mehekê 40 rojî 15 mehayekê dehê meha Şubatê em vê ce derdixin. Em erda xwe tajon taban berê filehetkiriye cahiz e. Û cîarê xwe me me didanina. Mewadê xwe zibil û sema dixine wa xeta de jî. Û vê ce em şitlê xwe dineqilên li erd. Belê. Û em wa dixetênin. Sîxê şeş mîlî cîar in, xertûmê du înç in, ê çar înç in. Gişî wilo em diqesimênin. Û em wa şitlê xwe em derdixin, em dixine vê ca enfaqa biyût plastîkiyê vê ca em wa dixetênin. Ji bo yî qeşayê, ji bo yî sermayê, ji bo cemedê wana tedêl wa nekê. Belê mamoste niha em bên ser sebzeyên ku tên çandin di havînê de bêtir çi ne? Wala bacanê sor in, bacanê reş in. Xeyar in, dolme ne, petîxê enenas in. Ev qelemê reîsî li cem me ne, ev her çar.